گوندê şibran gundek piraniya wî Kurd in, neşteciyê wî ji êlakê Tikanê belavkirînê li ser hin bexçeyan. Di gundê malbatek Ereb heye, ew jî bi zimanê Kurdî dipeyivin. Ev gund bi ser parêzgeha Helebê devera Babê, dûrî devera Babê ji hêla Bakur 16 kîlometr. Neşteciyê gund nêzî 600 kesî, panava gund 1300 hektar e. Çandiniya genûm û ceh nîsk û kemunê dikin û devernî jî hene çandiniya darê zeytûna û tirî dikin. Di gundê girek kevin heye û şikeftnî tê de hene. Ev şikeft xuya dibe got ji çanda zerdeştî û bîzantî û romaniyê. Di gundê çalek avê kevin heye, neşteciyê gund jêr dibêjin çala romanî hîn av tê de heye. Ev gund ji hêla Rojava ya Rojavayê wî gundê Tilcer Cerayî ji hêla Bakur gundê Maz jî hatî tahrîbkirin El Amiriya. Ji hêla Rojhilat Terhînê û ji hêla Başûr gundê Qubetişîhê. Bexçak bi ser vî gundî de ye ji hêla Bakur bexçê Hemûderwîşê. Ana gund û piştî got pevçûn di navbera Daişê û Kurtêlxurên opozisyona Sûrî de çêbû, gund neçar bûn got koçber bibin. Piraniya wan taybet nifşê xorta çûn bi hêla deverên aram û Ewropa de û kesnî ji şihêtat ji dêr zorê hatine û istîtan bûne tê de mistewtanata ava dikin ew û devernî din jî ji Sûrî hatine. Ev mistewtînena işkenceyê didînin kesên gund ji bo çêra pez dibin forta çeka de û xaka wan jî erdê wan ji wan distînin û ji xwe re xaniya ava dikin. Ev agahî gihîştin min ji hêla birêz Mihemed Umer el Ahmed ji neşteciyê deverê ne. Ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdallah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.